Bi rastî ji bo yekîtiya Kurd, yekîtiya gelê Kurd hemî Kurd bibin yek bi hemî partiyê xwe, bi hemî întîmaatê xwe. Ji xwe em wek gelê Kurd em tev bi vî tiştî re ne. Em bi dil û canê xwe, em bi hemî hestê xwe, em bi hemî tiştê xwe em bi vê yekîtiyê re ne. Û hêviya me ji çi gelê berpirsyarê vê yekîtiyê bê, ku xwe bibîne berpirsyarê vî miletî û berjewendiyê vî miletî û û ev yekîtî çê bibe û kongra netewî bê lidarxistin û û merceî kurdî çê bibe gi gi bibe berpirsyarê kurda di heme di heme mehafilê ê navnetewî de bi heme Muarada Sûrî re bi kê re bê ji bo ku merceyek kurdî jî hebe. Kesê berpirsyarê va yekîtiyê bê xwe dibîne berpirsyarê ji gelê kurd re gi bi erka xwe re bê. Ji bo sibe dîrokê dîrok wî reş neke. Ji ber sibe wê bê muhasebekirin jî. Wê gel beriya her kesî wî muhasebe bike. Ew bi rastî ji xwe hemû partî, çi kesê berpirsyar xwe dibîne, çi kesî gi xwe dibîne va berpirsyarê vî miletî ye, sekreterê partiyekê bê, çi bê, gerek ew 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 bi tena xwe, Ew li halê xwe dawa yekîtiyê bike. Ji ber hêza me di yekîtiya me de ye. Em gelê Kurd ti carî bi ser nakevin ge em nebin yek. Îro derfetik ji zêr ji me re hatî gerek em bi dev û dirana em pê bigirin. Yanî em em wek jinê Kurd ev banga me ye. Ev banga me ye ji hemû partiyê. Gerek ti kesî yanî gerek ji derve kes vê însiyatîfê neke ji gelê Kurd re. Gerek em xwe bi xwe li hev dû bigerin, em li hev negerin jî. Em bê li filan cihî werin û ji bo em li wê dekê bibin yek. Gerek em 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 giş baz din, em bê werin yekîtî, yekîtî, yekîtiya rewşenbîr rola wan a jin ez dibê di her derê de jin ew hestê jinê, ew atîfa jinê, Ew bi atîfa xwe, atîfa wê tim hêzê didiyê de. Hêz gelekî xurt didiyê de. Bi wê atîfa xwe zêde pir hij welatê xwe dike. Pir hij fedekariyê dike. Di vê şoreşa Rojavayê Kurdistanê de ev 10 sal jin ked û xebatê dike. Jin di çeberê şer de ye. Jin di hemû saziya de serok û pêşeng e, fedekar e, şervan e, şorişger e. Ev helwesta jina Kurd e. Jina rewşenbîr jî ew jî ew jî bi bi pênûsa xwe, bi fikrê xwe ew jî rola xwe dilîzê. Heta jê tê ê dora xwe hişyar dike. Heta jê tê di çalakiya de ye. Heta jê tê civîna çêdike. Heta jê tê bi bi civaka xwe bi girêdayî ye, bi jinê bi girêdayî ye. Em bi her kesî bi girêdayî ne. Em kê dibînin em nîqaşê bi war dikin. Ji bo ku ji bo ku jin û ji bo ku miletê me tev şiyar bibe, divê em jin tev şiyar bin. Em zanibin bê welatê me di kurd derbas dibe, em zanibin heta welatê me rizgar nebe, em ê jî wek jina kurd em ê tim wilo bindest. Ez dibêjim îro ji bo Yekîtiya Kurdan ez îro pir bi rastî gaveke giranbuha ye di vê dema hanê de gelkî pêwîst e ji bo yekîtiyê, ji bo yekrêziyê, ji bo ji bo xwe girtiyê, ji bo hêz. Ji ber ku em îro wek bê dijminê me îro ji her wek bê çarhawîr îro tu xwe dikin yek yanî çi çi yanî çi ji kurda kêm ku îro xwe nekin yek yanî her tişt cemahî xwedî dîrok in xwedî maf in xwedî xwedî hizr in çir îro nabin yek meselen û ez dibêjim ji xwe wekî jin wekî rola jin ji xwe jina me di dîrokê de di zemanê zemana de pêş pê wek bê ji yanî qiyade kiriye. Piyade kirî ji ji zemanê zemana de îqtîsadî dikir. Fe îro jina Kurd li vê dekê ji xwe weke em Rojavayê Kurdistanê dibêjin jina me îro bûye mînak ji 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 alemê tevî re, ji dinyayê re. Fe îro îro helbetî wê rola wê di Yekîtiya Kurda de û Yekîtiya Kurda ji jinê re jî helbet û gelekî hêzê bidê dê wê taqatê bidê dê wê. Îro jinê Kurd û îro li vê dekê wextê yekîtî çêbibe helbetî wê nêzîkîtiyê wan jî ji hevdu çêbibe. Wê rola xwe bêtir bilîze.